استقبال العيد غدا العيد. Em sibehî bi tehlî pêşwaziya cejnê dikeyn û em di qeyraneke derûnî de ne, ne ez bi tenê yan kesek bi tenê belkû hemû Iraqî. Divê em hemû yekdest bî, bila em silav û destê xwe bi hevdû dirêj bikin û vê giraniyê nezanîn. Kesê Iraqî pêşwaziya cejnê diket di rewşeke wisa dema ku welat di tengaviyan de derbas dibît wekî qeyrana aborî û şerê me digel DAIŞan û ew ê digel wan de. Û zêdebarî van hemî tengaviyan nexweşiya kulêrayê jî bi ser me de girt. Hemû bisilman divêt pêşwaziya vê cejnê bi xweşî û şadî bikin, ev e karekî ayînî ye. Lê em dibêjin Iraq her ji demeke kevn de û berî dehê salan di rewşeke taybet de dibûre û piraniya Iraqê di astengiya de ye. Di vê cejnê de me pêdiviya bi seqamgîriyê heye. Her çende cejn berdewam e û dibît em digel bijîn. Çend rojek in dibît digel bijîn. Dê te bînim û dê min bînî û jiyana berdewam e. Hemî salan hûn bi hizar xweşî û şadî bin. Cîhan bi xweşî û şadî bijît. Min deviya ku Heyder Ebadî em keyfxweş kiribayn û yasayê pileyên mûçeyên bo me rast kiriba. Bawer bikin min çi bo zarokên xwe nekiriya û neveyên min wan jî tiştek nîne.